Her sal di Roja Cîhanî ya Zaroka de rêxistinên mafê mirovan li Herêma Kurdistanê yên taybet bi zarokan, çalakiyên cuda penaberên Sûrî re têne lidarxistin. Li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê, Rêxistina Cûdî bi hemahengî li gel Lûtkeyê Zanist çalakiyak lidarxistin û tê de şanoyên zarokan û stran û çalakiyên ku kêf û xweşiyê dixine dilê zarokan hatine pêşkêşkirin. Mihemed Hesam, Rêveberê Giştî yê Projeyên Cûdî li Hewlêrê ji ARKê re behsa çalakiyê kir ku ew ê berdewam bin di çalakiyên bi vî şêweyî de ta ku hêvî û kêf û xweşiyê di nava dilê zaroka de biçînin û mezin bikin. Rastî her sal bîstê tişîna duwem em em roja cîhan ya mindal em pişwazî dikin rastî îro li qaa nahiyê li Daretûe beşdarbûna zêdeyê 500 dayik û bav û mindal Mesrehîn reqse bûn, stran bûn ser mewdûa mafê mindala. Hêvîdar inşallah salê werê de inşallah mafê mindala baştir bin, çêtir bin, cih dibin. Mindal bikin mafê xwe çi bi warê xwendin bê, çi bi warê cinsî bê, çi bi warê asayîş bê, çi hemû mafê mindala bê. Ewro teqrîben 500 kes wek em gotî hazir bûne ji her sê komelan, ji nazihê Iraqî bûn, lajê Sûrî bûn, xelkê me yê cih bûn. Di çalakiya ku ji aliyê Rêxistina Cûdî û Lûtkeyê Zanist bi sponseriya Rêxistina DRC Dînîmarkî û bi beşdarbûna kesayetiyên biyanî, stran û şano û çalakiyên cawaz hatine pêşkêşkirin. Zarokên Rojavayê Kurdistanê yên ku di çalakiyê de beşdar bûn, bi hêvî ne ku aramî li cîhanê dirist bibe û bi taybet li Rojavayê Kurdistanê ta ku bikaribin bi aramî biçine dibistanan û bijîn. Îro roja Yom Tifl El Alemî gelekî kêfa me hat. Ez dixwazim zarok giş kêfa wan bê û xaseten ê Sûrî wan gelekî kêfa wan bê. Ez dixwazim zarokên Sûrî giş bibine xwendevan û Her mertebê û şer xelas bû. Aştî bexşî pak û bêger, wek nasname û nîşana serwerî niştîmana, her dem dekeşêtewa, tam cezba we naşkêtewa. Di Roja Cîhanê ya Zaroka de Rêxistina Cudî bi hemahengî li gel Lûtkeyê Zanist çalakiyek li navçeya Daretû li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê li dar xistin û tê de nêzî 100 zarokî ji penaber û derbider û nişteciyên deverê beşdar bûn û hatine xelatkirin. Mehmûd Îsa Hewlêr, ark.